Dem baş temaşevan hêja. Îro mêvanek delal li gel min e. Ez bawer im ku hûn ê gelek jê hez bikin. Ji ber ku ew di mijara wêje û peyvên kurdî de jêhatiye, ez dixwazim derfetê bidim wê da ku ew xwe ji me re bide nasîn. Fermo mêvana delal. Dem baş, Dîlara her wiha kesên ku me dibînin û kesên ku me guhdar dikin. Sipas ji bo ku te ez kirim mêvana xwe. Ez Çîmen Adil ji Rojavayê Kurdistanê, ji bajarê Tirbespiyê. Min wêjeya Frensî xwendiye, her wiha karê rojnamevaniyê jî min kiriye û ev demeke baş e min dest bi nivîsandina helbestê kiriye û car bi car mijûlî pirsên zimanê kurdî dibim li gor karînên xwe yên gelek sade. Rêzdar Çimen, ji ber ku te xwendina xwe li Sûriyê bi zimanê erebî tewaw kiriye, pirsa min ew e, Çawa mirovek bi temenê te dikare xwe di helbesta û zimanê kurdî de xurt bike? Gava min dest pê kir bi rastî ez piçûk bûm. Kesê yekem jî ku berê min da vê riyê bavê min bû. Em piçûk bûn ji me re helbest dixwendin, helbestên Cegerxwîn, ê Melayê Cizerî, ê Feqê Teyra, ê gelek helbestvanên dî jî di havîna de gava dibistan nebana ji me re dixwendin. Di wê demê de heza zimanê kurdî, heza min ji helbesta kurdî re hêdî hêdî meztir dibû. Loma jî hêdî hêdî havîn bi havîn bêhtir me helbest xwendin, bêhtir me dizanî helbest van nedî hene, me timî dipirsî ji bavê xwe pirtûk li malê hebûn jî me dixwendin. Hêdî hêdî min hewl da ez binivîsim. Helbet şaşîtiyê me hebûn gelek gelek di ziman de lê tiştê di hundirê xwe de min hestê xwe derdixist yanî bi çend gotina jî bane min derdixist yanî bi rastî hestekî xweş bû. Dikarim bêjim destpêka min bi vî rengî bû. Li gorî agahiyên di dest min de, te pirtûkeke helbesta bi zimanê kurdî çap kiriye. Te kengî wê pirtûkê derxist û navê wê çi bû? Û ji kerema te be ez dixwazim bêtir li ser wê pirtûkê biaxivim. Rast e Dîlara, pirtûkeke min heye, qapa wê şanî we bikim pir jê hez dikim. Bêhna xewê tê min. Min sala 2012ê destpêka sala 2019ê bibûrin yanî par ev saleke salek û çend meheke min li Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê çap kir û li wir jî wisa ahengeke îmzakirinê piçûkî sade me li navenda Yekîtiya Nivîskarên Rojavayê Kurdistanê çêkir li bajarê Qamişlo. Navê wê jî Bêhna Xewê tê min ku navnîşana helbestekî ye di nav pirtûkê de ye. Ez pir jê hez dikim. Helbestên vê pirtûkê de ez dikarim bêjim heta helbestê nûjen in, serbest in. Min nêzîkî 200 kopî çêkirin û min belav kirin, min kirin diyarî bo gelek hevalên xwe bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê jî û bi rastî gelek heval jî doza wê kirin min ji wan re şiyandiyan û weke pirtûk yan jî pdf hevalên min li Bakurê Kurdistanê. Xweş bû gava mirov berhemê xwe li pêşiya çavê xwe bimênê bibînê hestekî xweş bû bi rastî û wisa dibê handan ji bo mirov gava dî jî bike piştî vê wê çi bê divê ez xwe bêhtir li pêş bixim berpirsatiyam zêdetir dibê divê ez gav nedî xweştir û baştir û serkeftîtir ez bavêjim belê. Ji bo nifşên nû ê ku dixwazin helbesta kurdî binivîsînin lê nizanin wê ji kî de dest pê bikin an jî kes piştevaniya wan nake. Tu çi şîretan didî wan? Ez bi rastî çi dibêjime kesên ku dixwazin binivîsin, ez bi xwe jî ta îro şaşîtiya dikim, ta îro ez fêr dibim. Her roj jî ez dixwînim, ez niha jî li kursê zimanê kurdî amade dibim, bi riya online ez Waneyan distênim, ji ber car bi car şaşîtiyê min hene di rastinivîsê de, ez xwe li pêş dixim, her roj tiştine nû fêr dibim. Kesê ku hez bike binivîsê bila hewl bide, destpêkê de pir asayî ye ku şaşîtiyên wî hebin. Nebêje zimanê min hindik e û gotinên min nînin û ez fehêd dikim, na. Bila binivîsê, hestê xwe derxê, tiştê di hundirê xwe de derxê. Kurdiyeke şaş bê, kurdiyeke ne 100% resem û paqij bê jî ne xem e. Ji ber ew bi xwe jî gava binivîsê ew kes hêdî hêdî wê bizanibe ku şaşîtiyê wî hene, wê bêhtir hez bike xwe fêr bike. Lewma jî gerek e binivîsê bê tirs û bê şerm û bixwînê, berdewam bixwînê ji wêjeya kurdî re bê, ji wêjeya cîhanî re bê. Ji ber gava mirov bêhtir dixwînê helbestê me bêjin eger kesek hez bike helbestê binivîsênê ezmûna wî zêdetir dibe. Tiştine nû dibihîzê ji ber her wêjeyek her wêjeyek di welatekî de her zimanek taybetmendiya wê heye û gelek nivîskarên jêhatî li seranserî cîhanê hene. Helbet wê karibe bêhtir ezmûna xwe zengîntir bike. Şîreta min ez dikarim bêjim binivîsa netirsa hêdî hêdî tê zimanê xwe li pêş bixê û tê bi xwe jî xurt bibe di helbestê de û di wêjeyê de. Em timî fêr dibin. Em ta sax in, em xwendekar in, em şaş dibin û hêdî hêdî jî em fêr dibin. Çîmen. Ji ber ku Kurd bê welat in, bê kelh in, bê pişt in, bê war û sînor in. Gelo tu ji bo welêt te tiştek nivîsandiye? Em dixwazin ji te helbestek li ser Kurd û Kurdistanê bibîsin. Em tev dûr in ji welatê xwe. Em dikarin bêjin ta radeyekî em di welatê xwe de jî mêhvan bûn. Niha gava vêce mirov rêwî dibe û diçe dûr hê bêhtir mirov bêriya welat dike û xema welat dike. Nexasim vê dawiyê rewş gelekî hate guhertin û êş û azarê xelkê zêdetir bûn. Loma helbestek piçûk heye ez ê wê bixwînim. Bêdeng hêsiran dibarînim. Tenê axînên hisiretê xwe berdidin bi kerlalî ji singa min a bi şewat. Zarokên bi bav vaye sêwî dibin li ser sînoran û her roj bi hezaran ji maliyan dibin mêvan. Termê xortan bi kirasên xerîbiyê ji welat re têne şandin. Qeyik, belem, rêwîtî û çadir û kuştin. Ma ne bes e ta kengî perîşanî û mirin. Gelek spas Rêzdar Çimen Adil li ser vê hevdîtinê. Dem baş. Şev xweş, hêvîdar im demeke xweş û ne giran we li gel me derbas kiribe. Spas Dîlara, serkeftin ji te re. Em pir dixwazin zarokên me, xortên me, gencên me behremend bibin û derfeta xwe bibînin ku karibin tiştê ku jê hez dikin di jiyana xwe de timî ku bigihînin serî. Dem xweş, şeveke xweş. Spas. Belê, temaşevanên me îro programa Mit Dîla re bi dawî hat. Dem baş.